Yêrêvan xeber dide, guhdarên hêja guh bidine miqala bi sernivîsara romana Erebê Şamo ye Şivanê Kurmanca wek orîjînala xwe derdikeve. Romana kurdî ya yekê ya Erebê Şemo Şivanê Kurmanca piştî 74 salan bi alfabeya Celadet Elî Bedirxanî li gel orîjînala xwe hate çapkirin. Ev pirtûk bi alfabeya latînî ya ku di sala 1929an de ji aliyê Îsahak Maragulov û Erebê Şemo ve hatibû amadekirin, di sala 1935 de ji aliyê Neşreta Hikûmeta Rewanê ve hatibû çapkirin. Pirtûkê di Mîhrîcana Çand û Hunerê ya Diyarbekirê de bigihîje ber destê xwendevanan. Ev berhema Erebê Şemo ji aliyê nivîskar û wergêr û zimanzanê Kurd Mistefa Aydoğanî ve hatiye amadekirin. Di pêşgotinê de Mistefa Aydoğanî de li gel gelek pirsên li ser pirtûkê gelek hêlên Erebê Şemo jî rohnî dibin. Aydoğan di nav pêşgotina xwe de behsa serpêhatiya berhemê dike. Romana Kurdî ya yekê di sala 1935 de bi alfabeya 1929 de hatiye çapkirin. Piştra ji bo zimanê Rûsî hatiye wergerandin. Nîkîtîn di sala 1946 de ev pirtûk ji Rûsî wergerandiye Fransî û Naradîn Zaza jî sala 1947 de ew ji Fransî wergerandiye Kurmancî. Yanî şivanê Kurd weke wergera wergera wergerê hatiye çapkirin û li nava Kurdan belav bûye. Di encama wergera wergera wergerê de navê pirtûkê jî dibe Şivanê Kurd. Bi vê çapa weşanxaneya lîsêra pirtûk bi zimanê xwe yê destpêkê jî tê veçapkirin û navê wê yê orîjînal Şivanê Kurmanca derdikeve pêşberî xwendevanan. Maksim Gorkî ji bo nivîskarê Kurd Erebê Şemoyî wiha dibêje, Gelê Kurd bi zimanê nivîskarê xwe Erebê Şemoyî qise dike. Romana Erebê Şemo ye Şivanê Kurmanca ji 384 rûpela ye. Roman ji aliyê Weşanxaneya Lîsê ve piştî 74 salan bi alfabeya Celadet Elî Bedirxan li gel orîjînala xwe hatiye çapkirin. Ev berhema Erebê Şemo ji aliyê nivîskar, wergêr û zimanzanê Kurd Mistefa Aydoğanî ve hatiye amadekirin. Di pêşgotinê de Mistefa Aydoğanî de li gel gelek pirsên li ser pirtûkê gelek hêlên Erebê Şemo jî ronî dibin. Aydoğan di pêşgotina xwe ya dûre dirêj de behsa serpêhatiya berhemê dike. Şivanê Kurmanca wek pirtûka Weşanxaneya Lîsê ya 75em û wek pirtûka Rêza Pirtûkxaneya Ahmedê Xanî ve 21em tê çapkirin. Maksim Gorkî me îdî da diyarkirinê ku bo nivîskarê Kurd Erebê Şemoyî hêja çawa dibêje. Guhdarên delal we bihîst miqala bi sernivîsana romana Erebê Şemoye Şivanê Kurmanca wek orîjînala xwe derdikeve. Ew raberî guhdariya we kir Tîtalê Kerem. والي بها والي لو حاسك والي والي ها والي لو دالو ها والي. Büyüde bir şaş kavune, büyüde bir şaş kavune, la dav kebab geveli. بدا ششخانه لو بدا ششخانه بدا ششخانه لو دا كبگلی. Hasik zavecin lo, hasik zavecin, hasik zavecin lo, hasik berdeli. حاسك زواجي لو حاسك زواجي حاسك زواجي لو باسك بردلي. Thank you. Emone lo gel ki tevgev Gel gel emone lo gel ki tevgev. Gel.